Temaşevanên hêja yên Nûroja Dostan em hîna li Dihokê ne. Dihok yek ji wan bajara ye ku hejmareke zêde ya koçberan li xwe girtiye ji ber vê yekê xelateke navdewletî jî wergirtiye. Hejmara herî zêde ya koçberên ku li Dihokê ne bê guman koçberên Şingal û derdora wê ne ango koçberên Kurdên Êzdî ne. Piştî wê berfa ku doh gelekî bariya, xelkê kampa Şariya rastî kîjan pirsgirêkan hatine? Bi giştî pirsgirêkên wan çi ne? Pêwîstiyên jiyana wa yî rojane bi çi awahî têne dabînkirin? Daxwaza çi ji berpirsan dikin? Em niha li kampa Şariya ne, em ê guh bidin daxwazên wan, her wiha li wendayiyên wan bipirsin ka li ser wendayiyên xwe yên di destê DAIŞ'ê de wê ji me re çi bibêjin. Roja we bi xêr. Me xwest em piçekî behsa van şert û mercên we bikin li vê derê di nava kampê de. Hûn zanin doh berfeke gelekî zêde bariya. Li nava bajar rewşa xelkê gelekî xerab bû. Çûn û hatin asteng bû. Serma ye, zivistan e. Hûn di kampê de ne rewşa we zehmettir e. Çi bo we hate pêş piştî berfê? Spas bo bo vê derfetê. Bi rastî yanî roj bi rojê Rewşa aware xerabtir lê tê. Çimku ev awa kete sala şeşê de em hemî dizanin û hikûmet hemî dizanit. Yanî we bo sala şeşê de. Hêvî û daxwaz nin me hebûn heke rojekê em vegerîne ser cî warê xwe. Mixabinî ve roj bi rojê ew hêvî jî têne ji nav birin. Çima hêvî namîne hûn vegerin? Xwedê hêvî em dibînin yanî di hikûmetê de heyîn çi ya Kurdistan û ya Iraqê Ez bawer nakim bigehne nû îtîfaqekê yanî xelkek vegere ser cihê xwe. Çi ji we re lazim in? Pêwîstiyên we çi ne zêdetir? Ê Xwedê pêwîstiyên me heke em vegêrabane cîwarên me qenc bû. Wespa ka me ven negêrine bi Xwedê tu hal li van ev şeş sal em li van kempa de hûn. Çima hûn nikarin vegerin? Bi Xwedê hemû hizb in gelek hizb li Şingalê de ne. Heke tifaqek çêbûba pêşmerge vegeriyabane kê dihate min. Roja te bi xêr. Tu dikarî ji me re behs bikî? Berfa go şevê dîbariya çi anî serê we, serma meselen xîvetên we baş bûn ne baş bûn? Xwedê ne berf hat. Bes wî tayî vekir. Heke ve nekiriba zehmet bû. Çi vekirin? Berf. Ê. Vekir. Ha vekir nema erê erê. Eger zêde bihata. Vêca kehrebê qut dikin ka kehreb heba zilama guh nedayê kehreb jî nîne. Zehmet ayê Xwedê. Ê gaza we heye sûtemeniya we heye ji bo sobê. Belê gaz heye. Ew gaz heye ê baş e ew hebê hema û xwe germ. Xwedê ka kehreb heba qenc bû. Dibêjî vê sibê de me dista tavîjin ser çadira, ji dora çadira. Ev ev çend salê te tu li virî? Em? Dor şeş sala. Şeş sala hûn li vê derê ne. Tu naxwazî vegerê Şingal xaltî? Na. Xwedê me divê min ez xîvetê xwe de newêrin çi newêrin. Hûn newêrin çima hûn newêrin? Newêrin ji ber van çîkê de erdê de. Ji ber mayîna, ji ber bomba. Aywa. Ji ber wan hûn newêrin vegerin. Ji ber wan em newêrin. Eger derfet çêbibe mesela tu hez dikî vegerî? Bav xwedê ka alem çû hewa zilamê mecbûr e. Tabiyabe, betiliyabe, geru talabe. Bugün ne zaviciyabe, babe kurban toğalabe. Kelabe mitana gozi tine madaka meve çavaka. Destê te gula jê ku da qete şîrînê dilê te kir xwe. Me got haka min ê vêca çawa bimire li vê dinyayê. Li tabiya bê, li betiliya bê, li gir û tala bê. Bigir nezewiciya bê, li bavê kulfet û xeyala bê. Xelefê min tene gozê tenê me da ka min ê vêca çawa ka. Destê te gula jê ku da qetiya şîrînê dilê da ka xwe. Me got da ka min ê vêca çawa bimire li vê dinyayê. Di birayên min kuştîne. Wîşkeke min e winda ye. Sê zarokên xelefê girtîne. Belê temaşevanê nêja em hîna li kampa Şarya ne. Em behsa pirsgirêkên giştî yên kampê me xwest em bikin û her wiha ew ên ku ji destê DAIŞ'ê rizgar bûne heta roja îro serpêhatiyên wan jî me xwest em guhdar bikin. Em hatin mala xaltiya Sarê û bûka wê Gulê Xanim ew jî li vê derê amade ye. Gelek kesên wan hîna di destê DAIŞ'ê de mane. Xaltiya Sarê bi xwe jî yek ji wan kesan bû ku tevî malbata xwe ketibû destê DAIŞ'ê, piştre ji destê wan rizgar bûye. Îca Xaltiya Sarê ji me re hinekî behsa xwe bike, hûn ji ku derê revandin, hûn çawa ketine destê wa pêşî? Xwedê em em sibehî saet heştî sibehê. Gir Uzêr bûn hûn? Em ji Til Uzêr derketin, em çûne Kora Evdo mala birayê min, Qûna Qerî. Çûne Kora Evdo. Xwedê saet heştî sibehê em girtin. Li dora me wer hatin û sê çar terempêl hatin û Xwedê ne cihê şêr me ne cihê kuştinê me xêr dest û dest hema em wiha girêdan û hemû. Hûn girêdan û birin? Mêr girêdan û jin û zarok wisa adî bar kirin. Em birina Sîbayê. Sê roja min Sîbayê bûn. Xwedê çim birine Sîbayê. Hûn bi piya dibirin, bi meşê? Na wela min terempêla birin. Terempêla birin. Di terempêlî birayê min bûn û yeka cînarê wan bû û yeka DAIŞ bû. Rebbil Alemîn em her çar terempêl bar kirin ji Kora Evdo em Tu çend zarokê te bûn? Xwedê her şeş, şeş heft kurên min, kurê min bûn û Xwedê neviyê wî kurê birayê wî Xwedê heşt û ew neh û bûka wî deh ez 11 em deh deh Xwedê mêrekî me ne em her deh hatine girtin. We çawa we û wa çawa ji hev fêm dikir xaltî bi çi zimanî bi we re we re dipeyivîn? Tercamanî nêv de bû. Tercüman hebûn. Tercaman xatûnî û mitêwta nêv de bûn pê re bûn weka me peyivîn me re erê bi Rebbil Alemîn. Kurd bûn yanî ew jî? Xatûnî bûn. Xatûnî bûn. Xatûnî bûn û mitêwta bûn. Ahlê Şingalê bûn. Erê erê erê. Hemû wan wiha li serê me kir. Heke xwarina Çi qasî tu ma destê wa de xaltî? Salekê. Salekê sax. Salekê sax ez li dêr Ê dawî çawa tu rizgar bû? Evê ca wicba hat. Ê. Ji Tilafer kehreb û avê ser Tilafer qut kiribû. Vê ca wan got ku heke we av û kehreba me berda wa me wicbekê xisîrî we berdin. Erê. Vê ca wicbek berî me berdabûn. Li pî me re em 200, em 214 em yax kirin. Mesela ê ê kêm. Keç û xort bi we re bernedan, ne? Keç û xort bernedan. Ez dibêjim heta kurkeke jê li min kiçikî min re bû, Xwedê vê bû. Min bi dêst girt, hay ev çend bû wextê min girtîn. Min got qey hûn vî dine me ez we vij malekê mayîne wê Xwedê nedane min. Got ne yê te ye, got nebiyê te ye, got nadime te. Rebbil Alemin destê wî ji destê min deranî. Niza çilo li wê derê ez nemirim. Piştî satî me vir vêca hala nefsê li min çêbû vêca zaneba hîç kes satî me heta niha ez elaca nefsê. Xwişka Gulê tu daxwaza te çi ye ka tu jî ji me re behs bike hîna du zarokê te destê wa de ne. Bes daxwaziya me ev êxsîr heke me tiştek ji van êxsîra zanîbe û bes. Em miriyê di van êxsîrayê ne hema bes ev her sê zaro cakê me pêjmeke wan kiriba cakê yekî gotba me dîtîne cakê yekî weke serê xwe lî şandba lî geriyabane. Xwedê ne zilamekî me ma pa birayê zilamayê ne birayê zilama xwe ne tiştekî zilamayê ne herekê li derekê ye. Yekî li xankê yekî li şingala yekî li vir yekî li hema weke gotî ne birayê zilamayê ne herekê mala xwe de ketiye. Hûn sax bin, gelekî spas. Xwedê bikê di wextekî zû de hûn xeberekê ji wendayiyê xwe jî bistînin û Xwedê heqê we ji wan re nehêlê xaltî.